Belê hevalê min bêjî rojnamevan Rûken Cemal amade ye. Rûken dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, weşan xweş. Helbet wekî rojnamevan hûn bi rojan in li wê derê li herêmê bi taybetî li Dêrazorê rewşê dişopînin. Em hinekî dixwazin agahî ji te bigirin. Gelo li Rojhilatê Dêrazorê rewş çi ye? Tê gotin ku komkujiyekê mezin pêk hatiye. Zarok jî di navê de 11 kes hatine kuştin û 50 birîndar in. Em ji te agahî yanî agahiyek li gel te tu me re parve bikî wê baş bê. Rewş niha li herêmê çi ye? Çima ev di demekî wiha dev êrîş pêk tên? Tu çawa dinirxînî? Berê wekî we jî anî ziman ji xwe êrîşên li ser gundewarên Rojhilatê Dêrazorê ji heftê mehê dest pê kiriye û heta niha jî hema bêje her çendî perçe perçeyî be lê bi awayekî dijwar dewam dike. Esas planekî berfireh bû ku rejîma Sûrî bi xwe yekser bi çeteyê xwe yê Dîfa El Wetanî re li gundewarê Rojhilatê Dêrazorê dane destpêkirin. Tu hûn zanin bi fermana Husam Loqa ku yek ji berpirsên îstixbarata Sûriyeyê ye ku hatibû ser sînorê Çemê Firatê li wir bi taybetî ji bo ku çawa li gundewarên Rojhilat Rojhilatê Dêrazorê êrîş bikin û wek wê jî gotî ku di encamê de komkujiyên mezin jî çêbû yekser bi xwe fermana vê daye, emir daye û ev sê roj in bi rastî topbaranên ku pir dijwar li ser van gundan li gundên wekî Dehla, wekî Şihêl, wekî Tayanê, wekî Ebû Hemam heta herî dawî jî hûn zanin Cibêr Egêdat jî ku ev jî hemû gundewarên ê Rojhilatê Dêrazorê ne şevê dîn bi awayekî dijwar hatin topbarankirin. Bi rastî Sala çûyî jî hema bêje di heman mehê de jî bû ev êrîşên ku li ser Dêrazor çêbû sala çûyî eynî bi vî şeklî îşte bi qaşo bi navê Cêş el Eşar artêşa eşîran êrîş kirin wekî ku qaşo şêniyên ê gundewarê Rojhilatê Dêrazor bi xwe ne li hember Qesebê rabûne lê ya esas dîsa planekî berfireh ê rejîma Sûriyê bû li pişt wê bêguman hêzên herêmî û navnetewî jî hebûn û vaye îro carekî din bi rasthatina Ku salek li ser borî carekî din di demekî wisa de hûn zanin hele taybet di vê pêvajoyê de êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma me ranewestiyane. Her wiha bi taybet di vê salê de çalakî û êrîşên şaneyên razayî ê DAIŞ'ê bi hema bêje bi awayekî rojane li Qamişlo, li Reqa, li Dêra Zorê, li Şedadê, li Hesekê pêk tên. Bêguman eger ev hewl dan, ev êrîş ê şaneyên razeyê DAIŞ'ê jî ku nekarîn bigihîjin encama ku dixwestin, ev bêguman di encama hişyarî û baldariya hêzên Qesedê ne, hêzên ewlekariya hundirîn a asayîşê ye. Lê bi rastî di nava rewşekî wisa de ku hûn zanin di vê pêvajoyê de hem êrîşên dijwarê dewleta Tirk hene û di heman kêliyê de êrîşê Hêzên rejîma ê Şamê bi xwe li ser Rojhilatê Dêrazorê nîşan dide ku bi rastî jî bi awayekî veşartî bi dewleta Tirk a dagirker re di nava tifaqekî de ne û ev bê guman ji van êrîşan ne xurt e û li ser vê bingehê bi taybetî dikarim wekî agahiyên dawî bidim yanî êrîşek bi vî rengî esas planekî berfireh bû ango eger li Dêrazorê Biçûna encamê wek agahî ku me girtiye wê berê xwe dabana Reqayê, berê xwe dabana Minbic, Tabqa, heta Hesekê, Şedadê. Ango metirsiyekî bi vî rengî, planekî bi vî rengî mezin heye bi rastî. Lê wek me got di encama hem helwesta gel û hûn dizanin doh gelekî Sirûsipî û Şêxeşîrên ê Rojhilatê gundên Rojhilatê Dêrazorê bi taybetî û giştî berteka gelê herêmê li hemberî van êrîşan dijwar e. Lê bi vî rengî û di encama berxwedaniya hêzên QSD'ê, şervanên YPG û hêzên Asayîşê de ev êrîş, ev planê wan carekî din hate têkbirin. Bi taybetî ji bo şevê dî dikarim bêjim bi rastî jî bi taybet li gundê Dehla komkujiyeke pir mezin pêk hat. Di encamê de wekî wê jî got, bêguman topbaran li ser giştî gundewaran dewam dikir, li ser gundê Cibêd Begara jî êrîş dijwar bû. Lê esas Komkujiya mezin li gundê Dehla çêbû li wê derê di encama topbarana dijwar de 11 şehîd ji welatiyên ê gundê Dehlayê çêbûn. Dîsa hejmarekî mezin birîndar hene. Birîndar bêguman niha di nexweşxaneyên ê ku eleqedar de têne tedawîkirin. Bi rastî ev nîşaneya vî ye yanî ji ber ku dema xwestin li ser rûyê erdê bejayî êrîş bikin ev êrîşî wan hate têkbirin. Vê carê bi awayekî pir dijwar, topbaranekî pir dijwar raste rast Hemû gundewarên ser xeta Çemê Firatê ê Rojhilatê Dêrazorê hatin topbarankirin, yekser welatî hatin topbarankirin û bi rastî mixabin ku di encamê de komkujiyekî wisa xedar dijwar çêbû. Bi vê wesîlê dikarim vê bêjim, îro gelê Dêrazorê pir bi hêrs e. Îro helwesta. Şêx Eşîr û Rûspiyên ên herêmê, dîsa helwesta jinan, helwesta dayikan, hûn zanin hejmarekî giran ê şehîd û şehîd û birîndaran jin û zarok in, helwestê wan gelekî tund e, hêrsa wan gelekî mezin e. Ji xwe di van saetan de, di van kêliyan de li navçeya Buseyra bi xwe meşekî girseyî ji aliyê gelê Dêrezorê ve niha tê birêxistinkirin. Li saet yekê gereke ev meş dest pê bike, ango niha di van kêliyan de hatiye destpêkirin. Yanî gel di vî warî de zelal e, gel dizane ku yê êrîş dikin, bêguman armanca wan tevlîhevî di nava herêmê de derxistine, armanca wan bi awayekî piralî, çi ji aliyê dewleta Tirk a dagirker, çi wek me got êrîşên ê şaneyên razayê yê DAIŞ'ê û di heman wextê de êrîşkirina ya hêzên rejîma Şamê û çeteyên wê yê Dîfaa El Wetenî esas nîşaneyê ku carekî din aramiya di herêmê de heyî dixwazin xirab bikin û vê mixabin wekî ku bi hicet û gerekçeya qaşo hêza Qesedê hêzekî biyanî ye û hêzekî jî derve de hatî ew jî hatine qaşo gel ji vê nerazî ye ew jî hatine gel biparêzin lê ya rastî hemû êrîşê wan û ev komkujiyên ku herî dawî pêk hat şevî dî nîşaneyê ku ev êrîş ya jî Ev plana ku ew dikirin bi tawayî eleqedara xwe bi gel re nîne, bi tawayî gel ne xema wan de ye û heta dawî êrîşê dagirkeriyê ye, êrîşê xirakirina aramiya herêmê ye û gelê herêmê, şervanên Qesedê, şervanên YPG'ê di zanebûna vê de ne û bi vê zanebûnê îro hemû bi hevdu re mil bi mil bi yek helwestê li hemberî van êrîşan radiwestin. Belê. Rûken Cemal zor spas dikim ji bo hem agahî hem nirxandinê te, dibêjim dem baş, quwet be ji we re serkeftinê dixwazim. Abi gelek spas pêş xwe.